Na di vê demê dawî de yanî bi taybet piştî dagirkirina Efrînê piştî wê bi çar sala yanî dewleta Tirk û çeteyên wî ti tiştên xirab nehiştin giştek li Efrînê dane meşandin. Tiştên bêexlaq yanî heta gişte wê astê siyasetên qirêj yanî xwestin çi bikin di gewrandina demografîk ku di Efrînê de pêş de xistin weke dibin bingeh bingehê Efrînê xirab bikin têk bibin yanî Efrîn sebxakî kurdî tê de nemîne. Efrîn sebxakî em bêjin rengekî ji rengên pêkhatê ku di Efrînê de jiyan dikirin em bêjin kurd bi misilmanê xwe, bi êzdiyên xwe, bi elewiyên xwe û heta em bêjin pêkhatiyên din ku em weke ereb, tirkmen di Efrîn de jiyan dikirin. Yanî vê vê ew ê vê bunyetê û bingehî ji hev bixin, xirab bikin yanî. Helbet çar sal e li ser vê dijmin karekî bi kiryarên herî qirêj, bi siyasetên herî xirab û li pêş çavên civaka navdewletî û pêş çavên rejîma Sûriyê, li pêş çavên em bêjin dewletên garantor, Rûsya, Amerîka, li pêş çavên her kesekî ev tişt dida meşandin. Lê ê ku zêde tekoşîn li hember van siyasetê qirêj kir, ê ku zêde berxwedanek kir, Bi rastî jî gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê bû, gelê Şehba bû, gelên Helebê bû. Taybet ev koçberê ku ji Efrîn derketine. Yanî van tekoşînekî pir mezin heta roja îro jî ev tekoşîna dewam dike. Lê dijmin tim xwest çi bike taybet dewleta dagirker a Tirk xwest tim muamerê xwe dide weke dibên di hundirê Bakur Rojhilatê Sûriyê de pêş bixe. Yanî ji vê Sekna xelkê Şehba întîqam bike. Ji seknê helwestên em bêjin gelên pêkhatên Bakur Rojhilatê Sûriyê tûl hilde. Çi kir? Mezin eger tê bîra we destpêka salê hepsa zîndana Sînaa li Hesekê xwest bi pêlanekî mezin, komkujiyekî mezin, bi qirkirinekî mezin li Hesekê bi fitnekê dest pê bike. Tevî ev yek bi serê xwe çê nabe. Yanî aliyê ku mutefîq bûn bi vê pêlanekî wisa re gelek alî jî hebûn. Çi aliyên herêmê dibin, aliyên navdewletî dibin yanî. Lê tiştê ku diyar dike ku ku di vê kaxeta dawî de jî wê bişewitîne ti encamê jî bi dest naxe yanî. Yek ji van kaxetna anîna Cebhet el-Nesra weke dibêjin Heyet Tehrîr el-Şam li Efrînê bela kirin û bi cih kirin. Mere di vir de jî dipirse çima çima Efrîn yanî? Çima ne Ezaz? Çima ne Cerablus? Çima ne herêmekî din di Idlibê de bûn yanî? Çima ji Idlibê anîne wê derê yanî? Ger ev anîn anîna Cebhet Nasra bi serê xwe jî întîqamek e. Dixwaze beremberî îrada Kurd çi di hundir Efrînê de dibe li dervê Efrînê de dibe tiştê ku mayî jî binpê bike. Tiştê ku mayî ser hev xwe parastiye ruxmî zirûfên herî zehmet û derfetên û îmkanên herî bi zor xwe parastiye di hundir Efrîn de bi taybet dixwaze wê jî têk bibe, wê jî tehdîd bike. Yanî Cebhet Nasra di lîsta terorê de ye û ev Cebhet Nasra teror e Tirkiye pê re mucadele dike. Tirkiye tîne li gorî gorî siyaseta qirêj ku bide meşandin bi van dide meşandin. Lê ev jî û çeteyên berî wan jî ki Hemzat dibe, Emşat dibe, Ceba Şamiyê dibe, Tirk Tirkmanistan dibe, Sultan Murad dibe. Ev zihniyet yek e. Hemû hevdu temamkirin e. Yanî di aliyekî de tu bala xwe bidê hemû fasîleyê ku hene, hemû çeteyê ku di hundirê Efrînê de an di herêmên dagirkirî de hene, her yek bi serê xwe bûye dewletekê yanî. Her yek bi serê xwe bûye hêzek e. Û ev ji ku de va tişta derketiye pêş? Bi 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 destekdayîna Tirkiyê. Van çar sala de cîlek di hundirê Efrînê de cîlek dane pêş ji Kurdan, cîlekî. Cîlekî weke xwe mezin kirin, weke dagirkeriyê yanê bi tirs, bi nexweşiyê psîkolojîk, bi bi bê bê îmkan, bê hêz yanê cîlekî ku zarokan niha perwerde dikin weke xwe çawa teror in, çawa çete ne, çawa muteşedid in weke xwe mezin. Zimanê Kurdî qedexe ye yanî nameşe tu bi zimanê Kurdî baxivî. Çand kultura xwe tu nax memnû tu pêk bînî. Nav erd û zeviyên xwe nameşe tu biçê. Ev erd ne ê te ne, ev zevî ne ê te ne. Li pêş çavê vê civakê darê wan têne qutkirin. Malê wan têne musaderekirin. Û ev çend sal in jî rê û rêbazê ku derbasbûna xwarin û pêdiviyên jiyanî weke mazot, mewadên mewadên xîzayî rojane qut dibe. Pirsgirêk e. Di milekî de rejîm digire, di milekî de ev bombebaran dikin. Mumkin e ji nav pê de hinekî din jî zêde bike. Mumkin e êrîş jî zêde bibin. Mumkin e rêk werine qutkirin, rê were qutkirin êdî riya çûndin hatinê jî nemîne. Ji bo ku vê mentiqê, vê alanê bê îrade bêlin, peneberên Efrîna li vir bê îrade bêlin, îradê vir jî wer teslîm bigirin, va însanê vir jî bi revê bixînin, Şehbayê ji xelkê Efrînê vala bikin, wê çaxê dagirkerî rehet dibe. Tenê ne Şehba em dibên di xeterekî wisa de, yanî serenserî sînorê Bakur Rojhilatê Sûriyê, Rojava bi Bakur û Tirkiyê re di nava xeteriyekî mezin de em jiyan dikine. Rojane tu dibînî teyrên bê mirov hene. Rojane şer li aliyê Minbicê, Kobaniyê, Eyn Îse, ya bijin Zergan, Til Temer heta digê Dîrîkê. Şer rojane heye. Ev nayê rawestandin. Êrîşekî pir mezin heye û pir xeter e li ser îrada me Kurdan, li ser îrada gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê pir xeter heye. Ji bo vê jî em gereke çi bikin li hemberî vê? Gereke em bi berpirsyartiyekî mezin tekoşîna xwe jî xurt bikin, bilind bikin. Seknê me berê rojê carek bû niha bibe rojê sê car. Em xwe bi rêxistin bikin. Em xwe fêrî her tiştekî ji bo berxwedanê bikin. Em ji bo her tiştekî jî amade bin. Dema ku êrîşek çêbû em çawa bibine bersivek li hember vê êrîşê. Êrîşek çê nebû em çawa bibin hêzek, bibine quwetek ber ve azadbûn û rizgarbûna Efrînê xwe bi rêxistin bikin, xwe komî ser hevdu bikin. Bi bi koçberî tişt çareser nabe. Bi koçberî ev pêlan pêlanên dijminan e.